Hevrê Nijal dîsa em ê vegerine Amedê û dîmenên nû ji we re belav bikin. Bi îro serê sibê li Amedê bi taybetî jî li Sûra Amedê ku dema ku belê ev dîmenan taze hatin gihiştine destê me yê bûyera vê demekê berî niha ye ku li Amedê rû dan û di encam de Tahîr Elçî Serokê Baroya Amedê jiyana xwe tê de ji dest da û hinek kesên din jî ku rojname ji di nav wan de. Bu neydi ya? Ambulans gelsin, silah gelsin, ambulans silah. Ambulans. Niha di navbera polîs û gerîlayên YDGH de şer û pevçûn derket li ber Mînareya Çarling niha hê jî berdewam dike. Kaçma! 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 Tamam, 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 gel. Aydın abi sen abi. Abi yapacak bir şey yok. Allah Kırıldı ya. Şu an dört ayaklı yere yatmış. Yar var mı? Şey dört ayaklı da çatışma çıktı eline yaralandı. Yusuf, beni koru şuraya bakacağım. Görebiliyor musunuz? Biraz daha. Mesut çıkma çıkma. Fotoğraf Mehmet çekmiş de bir Ya odur abi odur o. Çıkamayız ancak zıplıyor. Arkadaşlar kendi güvenliğinizi alın. Caminin içine mi girelim? Biz üst üste binmişiz. Arkaya. Abi bir dakika abi. Solda abi solda tutuyor. Abi dikkat edin. Abi Bu aradan gidelim ya. Abi bu aradan arka taraftan ateş açıyorlar. Bu arka tarafta bir şey yoksa bir Şu taraftan düz kaçabilirsek o da yok yok yok. Duvar dibinde arkada açık var. Tam açık var arkada. Hayır, hayır, hayır. Abi o geç. Çıkamayız bak. Abi Lan lan niye? Abi çek. Gönül gel. Abi düz abi düz yere. Abi tamam. Şey yok abi. Düz yere. Abi yüzde ambulans. Ambulans, ambulans çabuk. Ne bileyim oğlum. Bir şey var mı? Şey var mı? Çantamla mikrofon gitmiş. Çantamla gitmiş. Herkes kaçıyor şu an. Herkes bir araba şu an. Herkes şey. Abi silah var. Gönüllü ona jî derdikevin li tê de ekranda ev dîmen tevî ku hevkarê me li navê bûyerê de mabûn li wan navbera wan gulleyan de wana bes dîsa jî karê xinê rojnamegeriyê kirine û ev dîmenana taybet bi rûdawin ku wekû hîn jî dibînin hevkarê me Gönül, Cîhan û Şakir ev dîmenana di navê rewşê de jî girtine wekû erkekê rojnamevaniyê pêk anîne û em ji wan dîmenna ji we re belav dikin. Li dîmenan da gelek tişt ji xwe we xwe dît ku yani li nişkava bûyer diqewime û rojnamevanek jî tê de birîndar dibe û rojnamevan tîma Rûdaw jî bi tev de bi zorê dikarin xil li nav wan gulleyan da ku kes nizane kîjan alî û kê derê tê karîne xwe rizgar bikin. Her wiha derbarê ketina Tahîr Elçî jî li wê derê rojnamevan bi hev re bi gumanin diaxivin ku gelo ew cenazeyê yan ew kesê ku erdê maye ew in yan na. û her wiha kam tîmê Rûdaw dê berdewam be li ser rûmalkirina bûyerên ku Amedê diqewimin hûn jî bendê bin ku em ê dîsa hewl bidin zanyariyan bi hûrî û her wisa bi lez ji we re rabigihînin wekû ku anha jê dibînin ev dîmenna yê bûyera Sûrê ne ku qewimî bûn û Rûdawê di wê şan şert û mercan de dîsa jî kariye wan wê wê bûyerê bi awayekî wisa zindî bigire û we re belav bike. Abi bu aradan arka taraftan ateş açıyorlar. Bu arka tarafta bir şey yoksa bir...